Li ser vê mijarê ez ê ber xwe bidim mêvana xwe Birêz Mûsa Mûsa, siyasetmedar ku niha di bawekî raste rast tevî bultena Ark TV be. Silav birêz Birêz Mûsa. Wek di raporta me de jî hatî ku malpera El Quds El Erebî çar sînaryo destnîşan kirine. Di nerîna te de kîjan ji van sînaryoa egeriya cîbicîkirina wê heye? Bila em ji sînaryoya yekem jî dest pê bikin, dubare danîna heykeliya Qesedê bi serpiriştiya Amerîkî. Gelo dê helwêsta Amerîkî çi be eger heye serpiriştiya danîna heykeliya Qesedê bike? Roj baş. Gelek spas. Yanî gefên Tirkiya li ser Bakur û Rojhilatê Sûriya ji mêj ve hene xilas nebûne û di encama wa gefa de wek ku Tirkiya nav lê dike operasyona Çeqilê Zeytûnê peyda bû, her wiha Efrîn çû netîca ku tefahumek çêbû û piştî wêna 2019 de operasyona weke ku Tirkiye li nav dike kehniya aştiyê ew jî Serêkaniyê çû. Tê xuyakirin dema ku hevpeymanek yan jî erêbûnek ji welatên herî mezin weke Tirk, weke Amerîka, weke Rûsya peyda dibe, herêmek ji Rojhilat û Bakurê Sûriye yan jî herêmek Kurdî diçê. Îro jî gef gelekî hene. Dema ku em li ser sînaryohata disekinin, em li ser tiştekî têne qevastin. Ji ber ku 2019 de ew dema ku Serêkaniyê çû, hev tefahumek çêbû di navbêna Amerîka û Tirka de û tefahumek dî di navbêna Rûsa û Tirka de çêbû. Lê wextê ku sînaryo peyda dibin û şîrovekarên siyasî gelek sînor hate dideynin, demek sînaryoyek tenê ne di serê ti kesî de ye. Yanî ew wilo dibînin. Demek yek nizanê çi sînaryo wê hebe ji ber wilo ferih dikin. Va ev tişta ku hatî di rojnama Quds El Erebî de yanî mesela ku heykeliya Qesedê were guhartin û kesên ereb tê de zêde bikin û kesên girêdayî bi pkk ve jê dûr bikin di baweriya min de yanî ew sînaryo wê ne bi timametî werê pêk anîn. Ji ber peymanê ku hatine çêkirin pabend pê nebûye ne ji aliyê Rûsa, ne ji ê Amerîka, ne ji ê Tirka, ne ji ê Qesedê. Ji bo yî wilo ez dibînim ku sînaryokek bi tenê bi xalnî ku anha têne xuyakirin ew sînaryo nameşin. Belê. Wate di nerîna te de çi sînaryo baş e niha were pêşkêşkirin da ku rêgirî li êrîşên Tirkiyê were kirin û operasyona xwe ya bejayî encam nede? Yanî di baweriya min de sînaryoha ku ne ya herî baş lê belê ya ku were çêkirin di navbêna Amerîka û Rûsya û Tirkiya de her wiha Qesedê heta bi çi alî wê di nav de bê yanî bi zêdebûn wê di nav wê de bê yan jî wê bi kêmayî wê di nav de bê. Ew wê sînaryoka têkel bê. Yanî sînaryoka têkel ji wa peymanê ku hatine çêkirin û bi ser de Ev tiştê nû ê ku Tirkiye dibêje, yanî di wa peymanê ku hatî çêkirin mesela petrolê û perê petrolê nebû. Lê ema îro Tirkiye behsa wa jî dike. Yanî di baweriya min de sînaryo wê çêbibe ku hinekî heykeliya Qesedê were guhartin, ev yek ya di duwa mesela dûrbûna Qesedê sih kîlometrî ew jî wê di nav de bê, ya sisêya ew kesê ku cihê Vala yê ku piştî Qesedê derket cihê wêna bigirin, ew aliyekeke dî yeka nû wê li ser peyda bibe û tefahumek wê li ser wêna çê bibe. Belê, Birêz Mûsa çi ji bo egeriya dûbarekirina sînaryoa Efrîn, Serêkanî û Girê Spî? Em zanin ku hejmarek ji wî di navbera Rûsya û Tirkiye de, her wiha Rûsya û Qesedê de hatin encamdan, tê de daxwaz ji Qesedê kirin careke din ku xwe ji sînor ta 32 kîlometran li gorî rêkeftina 2019 an dûr bixe, lê careke din Qesedê razî nebû. Gelo sînaryoa şer ta çiqasî egeriya wê heye? Di baweriya min de heker Qesedê. Yanî gereke Qesedê feyde dîtibê ji we ezmûnê ku derbas bûyî û Qesedê ez dibêjim yanî wê bibînê heger ku ew li ber ti peymanê newê şerek wê çêbê dêmek Qesedê wê li ber werê. Lê ew tişta ku Qesedê dixwaze gelo heta bi çiqasî wê li gol li gor Amerîka û Rûsya wê Tirka bê yan jî wê ne li gor wana bê. Yanî mesele wê di wê dê de gelekî çûnûhatin û şandê Amerîkî, Rûsî, Tirkî gelekî çûnûhatin wê çêbê, gelekî guftûgo wê çêbibê heta Qesedê were qayîlkirin û bi gomana min yanî Qesed wê qayîl bibê lê heta aliyekeka hinekî baş bibînin ku Qesedê jî karibê tê de hinekî tinebûna xwe nebînê. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Mûse Mûse, siyasetmedar li ser beşdarbûna te û şiroveyên ku te dane me.